کوردستان ji min xeyîdiye. Berî çil sal me ew xwest û bi xeyîd got sêwiya nakim. Me got bêcî û bêwarin, kenî got bêciya nakim. Ku bûm seyda, merî berda. Bi hêrs got ma nizanî ez, mirîşo û zekatxwar û bişaş û sofiya nakim. Merîş û cibbe avêtin, di gund ava kirin carek. Got seyda, ev çi dolab in, nizanî gundiya nakim. Me got baş e û çûm bajêr, hemî zindan û lêdan e. Got seyda, bes bike hawar, bi carek girtiya nakim. Merîş û cibbe avêtin, me got carek binêrxanim. Got seyda ez misilmanim, bi carek êzdiya nakim. Me got baş e û ez rabûm ketim zanîngeha Kurdî. Kenî got lê ti carî ez mela û xwîniya nakim. Ku hatim Sûriya girtim, birim nav Durziyan carek. Serê xwe wê hejand û got tu zanî Durziya nakim. Me got baş e û hatim mal, tenê dîsa qelabendim. Birû berjor birin û got weza û birçiyan nakim. Me got baş e û çûm Şamê, belengazim perîşanim. Li min wê serhejand û got bi carek Şamiyan nakim. Me got carek tu guhdêr e, hewar û gaziyên seyda. Got ta Kurd nebin yekdil, bi qîr û gaziya nakim. Me got guhdêr eger nasan, li hawîr qîr û halan e. Got qurban çek nebin carek, bi ah û naliya nakim. Me got baş e, cigerxwîn bû. Qena carek were ser min, got wek te 100,000 çûne, delal û naziya nakim.